Navê me Wetha Reşo ye. Weke îro îro em ji ber komkujiyê dixwe ji ber weke îro fermaneke li serê serê me bê her roj me fermana em jî weke îro wê meşekê çêkin ji ber ven teyarê heke her roj her roj wê ên li zarokên me din wê ên li miletê me Şingalê din. Em jî bijne dewleta Iraqê heke we bivê teyare li zarokên me nade. Çi heke heke teyarê li we de baye li nêv miletê Êzidî de miletê Êzidî jî qebûl nedikir. Weke dayik em ê jî em ê weke ha îro rabûbane ser xwe me qebûl nedikir. Dewletek bê li dewleta me bide û li û li parastina me bide. Em jî dibîjne dewleta Iraqê heke we bivê teyarê Tirkiye nayên li miletê Şingalê nadin li axa Iraqê nadin. Heke rast e hûn axa Iraqê diparêzin û hûn miletê Êzidî diparêzin, hûn jî qebûl nakin teyarê Tirkiye bên li axa Iraqê bidin, bên li miletê Êzidî bidin. Ji ev îsal wî bûye heşt sal ser fermanê re her sal fermana serê Êzidiya ye û hero teyarê Tirkiye wê ên piştî fermanê piştî DAIŞ xelas bûyî hero Êrîşeke wê ê ser miletê Êzidî wê ê Tirkiya wê ê li miletê Şingalê de li miletê Êzidî de miletê Êzidî ti kêmayî însanekî nekiriye. Miletê Êzidî ji piştî fermanê û vir de weke milet weke hêzekê ew jî li ber xwe sekinê û li ber xwe de careke dîtirê qebûl nake. Ti pîlan bên li ser ser wan bisekinên û li ber keç û jinên wan careke di tirê weke 38 ji xwe re bibin û bazarê pî bikin, kirîn û firotinê pî bikin û em jî bijne dewleta Iraqê weke dayîk weke miletê Şingalê heke hûn heke hûn parastina me dikin hûn jî weke me wê parastinê kin weke weke jin weke Zarokê me, minê zarokê me çilo parastina a miletê Şingalê dikin, wisa wisa parastina we jî dikin. Heke hûn parastina me dikin, hûn nahêlin teyara li zarokê me bidin. Heke hûn parastina me nekin, em jî we qebûl nakin. Ez Zozan Şingalî me. Em îro li vê derê hadir bûna. Ji ber van gefê dîm dewlet li me kin û van teyarê li me din. Em jî parçegiş Iraqê ne. Heke berî Iraqê em jî qebûl kiriban. Xêr dewlet nikarîn me bidin. Iraq ev çend meh in, ev çend sal in em li pê Iraqê em bêjin me jî qebûl bikin. Bine parçegiş em jî bine parçegişê we nahêlin. Loma ev Tirkiye ew tê me bombebaran kir. Ev çend roj in bawerke ji Xwedê xên em qeta û parçe em ji bin misteşfa derînin, em ji terempêla derînin û çend şehîda ji me bibin û çend Birîndara ji me bibe înşela em ê her hêztir bin û em ê her bi qewetir bin. Xwedê heta niho yek kesî misaada me nekiriye, ne Herêma Kurdistan, ne dewleta Iraqê. Berî heqê me li dewleta Iraqê heye, dewleta Iraqê ji me re bikit û em nû gazindê xwe ji dewleta hemniyê kin. Ez jî wek dayikeka Şingal, ser navê Tacê, dengê xwe gehîn me çend dewletê navnetewîn, dewletê bikaribin arî me bikin, me vê me ver rabin, û vê komkujiyê ji me qut bikin. Wextê li Sîbayê wan dayî PPK tişk li ba me nebû. Heta niho PPKê ji me re kine hicet, bêjin PPK li ba we ye loma em li Şingal din. Me nîne. Bes em êzidî ne, em xelkê sivîl in. Wê rojê misteşfê de hemî xelkê sivîl bûn. Daxwaziya me ji dewleta Iraqê heye, ji kî dewleta bikaribe berî Iraqê û taliyê xêr dewlet ji me re tişkî bikibe, Êzidiya ver rabit. Piştî DAIŞ lazim e me ver rabûban, heke dengigî me kirban sewtiga me li ba wan heba, me vî me ver rabûban.